Endamê Fermandariya NPK'ê Murat Karaylan şehîdên meha Gulanê bi hurmet û minetdar bi bîranî. Murat Karaylan bal kişand ser cihê meha Gulanê di nava dîroka têkoşînê û anî ziman ku di vê mehê de gelek hevrêyên wan şehîd bûn. Murat Karaylan got, Doza me doza şehîdan e. Bi ruhê fedayî yê Apoyî li ser şopa şehîdên leheng û li ser riya Rêber Apo wê meşa demokrasî û azadiyê teqez bi ser bikeve. Niha ji bo me şehîdan gelek watayê xwe heye. Her tevgerê şehîdên dayî ji bo wana bêguman watayê xwe heye. Lê belê ê me ê wek tevgera Apoyî ev wata hîna kûr e. Li ser hîmê bîr û bawerî û rêhevaliyakê tevgerîn heye, ji bona wê jî wetaya xwe cuda ye û kûr e. Em her sal işte roja şehîdan, meha şehîdan wekî roja Bi şehîdan re rû bi rû bûyîn divê em pêşwazî bikin. Bikanibî wisa têkoşîn bikî. Ango bi va ferasetê têkoşîna îdeolojîk hat meşandin û kadro avakirin ser va hîmî hate pêşxistin. Ê vayê di Kurdistanê de bingehî lehengiyê ava kir. Yanî hewceya civaka kurd e li ber uçurimê bi lehengan heye, bi pêşengan heye. Lehengên şehîdketî ji bo civakê hêvî ava kirine, bandor çêkirine. Civak heme idî zarokê xwe nû dibin navê wan lê dike. Civak idî bi wan xwe topehev dike. Bi wan hêviya pêşerojê ji bo xwe çêdike. Êdî li Kurdistanê tenê ne lehengê mêr, lehengê jin derketin. Wisa em bêjin êdî jin û mêr bi hev re êdî ketin qonaxa lehengbûnê. Yanî têkoşîna azadiya Kurdistan wisa di di keçê Kurd de, di xortên Kurd de ruhekî wisa her tiştî hatiye avakirin, pêk hatiye. Hîro jî em li vir ku niha bi we re diaxivin di sayê wa qehremanan de ye. Ji bona wê êdî jiyana me jî beşekî wan e. Yanî heta ku em niha jiyan dikine, em di sayê wan de jiyan dikin. Em di sayê wan de na hene. Wî çaxê em deyndarê wan in ku em şopdariyê wan bikin, em doza wan temsîl bikin. Ev ji bo her kesî derbasdar e. Em dibe doza wan temsîl bikin. Di xeta Rêber Apo de şopdariya şehîdan wisa rast bikin kî em heta kanibin rêhevalê wan e temam bin, em heta kanibin layiqî wan bin.